Şexsê şehîd Arîn Mîrkan, Nagihan Akarsel, Emîne Erciyes, Heval Riza Altun û bi taybetî jî dîsa heval zanin 1998 dema komploya navdewletî dema dest pê kir pêngava yekem em bêjin kî nehê cotmehê nîzîkê 70 heval yê zindanê dervê zindanan jî çend heval bedenê xwe dan ber agir. Em van hevalane tevahî bi mînnetdarî bîr tînin em heme hevalan vedixwin deqekê rêzgirtin. Şehîd jînên jiyanin bê mirinin. Heval zanin 1998 nehê cotmehê de aliyên komploger ve ser serokatî bûna Sûriye de derxistina wê de ketin tevgerekê. Fakat viya bîr kirin ki îradeyê serokatî ji şervanên azadiyê yekê bedenê xwe bûna derodora serokatiya xwe yek xelekê agir kirin. Bîr kirin ki serokatî ew qas nav gelê Kurd a Kurdistaniyê de paradigmayekê, felsefeyekê bi îradeyekê yê Polandayê ava kirin. Sekinê serokatî zaten ev komplo vala derxist. Heger serokatî dîsa çözümleme xwe de dibêje, dibêje heger ez derbazê çiya ba me belkî bi dehan bi sadan heval şehîd ketiban. Heger em cihê xwe de maban gelên Sûriye, Rojavayê Kurdistan bi êrişekê dijwar re rûberû maban. Tercihê xwe yê Ewropa kir. Eva zanin 4 meh û nîv zêdetir serokatî teyare de çûkekê re bi cih hebû serokatî pênase dike dibêje fakat min re cihekê peyda nebû. Dostên sexte hevatiyekê kêm bi dawiyê de 1999 15 Sibatê de serokatî dil hate girtin teslimê Türkiye kirin. Dîsa pergalê İmraliyê de serokatî nûjenbûneke çêkir. Pênc savunma xwe vê derê da serokatî nivîsand. 1999 ev qas çalekên ki bi nirx bi rûmet çêbûn ki serokatî ji vê derê de êdî dijmin neçar hişt ki çûn ser lingê serokatî. Ev heta roja me îro ji bûna azadiya fîzîkî serokatî çalekiyên bi dewlemend bi nirxtir tên darxistin. Vê pêvajoya herê dawiyê de jî aliyê teja ve ji bûna azadiya fîzîkî rêbertî niha meşekê girsehî em bêjin ki Bakurê Kurdistan da pêşengtê jinan da hatiye destpêkirin. Meşe yêt hîvî yêt meşê dirêj em bi taybetî jî wek wargeh Şehîd Rûstem Cûdî tevahê jinên wargehê em çalekiyê meşê hevalan em silav dikin em hevalan ra serkeftin dixwazin. Wargeh jî vê pêngavê de çalekiyekî ji bûna hamlekê azadiya fîzîkî rêber Rêber Apo hatiye destpêkirin. Wê derê jî panelên em bêjin ki meşên çalekiyê berdewamiyê yê bi taybetî nav mehekê de hevalên jin ev çalekiyê berdewam bikin. Xebatekî pir dewlemend heval derxistine ve qada tenduristî me jî şeş rojê çalekiyê de em man. Berek em dewir bikin em hemû hevalan ra serkeftin dixwazin. Em viya bawerin ki paradigmê serokatî manifestoyê yê duyem yê yekem 52 sal Kurd anî vê astê yê manifestoyê duyem jî dê azadiya fîzîkî rêbertî Kurdistanê ra statuyê dê tajdar bibe. Em bêjin bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Bijî serok Apo, bijî serok Apo, bijî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe. Jin jiyan azadî, jin jiyan azadî, jin jiyan azadî. Bê serok jiyan nabe, bê serok jiyan nabe, bê serok.